Di ser koçberiya duyem ya xelkê Efrîn û Şehbayê re salek bi temamî derbas bû. Bi hezaran kes û malbatên ji Efrîn û Şehbayê ji ber dagirkeriya dewleta Tirk û çeteyên wê û hatina hikûmeta veguhê ser desthilatê hatine koçberkirin. Koçberên Efrîn û Şehbayê yên ku li taxa Şêx Meqsûd û Eşrefiyê yên Helebê dimînin, axivîn û diyar kirin ku dewleta Tirk her dem dixwast wan tune bike, lê welatiyan her dem li ber xwe da û ew ê wisa bimînin. Me kar dikir, me wek hevîk hevî, wek molbet, wek milet me bi hevdu re jiyan dikir. Me û xwezayî ye wek hevîk bi hevdu re çêkiribî. Ema ev tişta bû êstirek ket gewriyê dewletê Tirk. Ev tişta qebîl nekir. Di 22 dî mehê de teyarê xwe 77 teyare bi ser me de hanî. Xwest wek gelê Kurd tune bike. Em gelekî bi tebîetê re jiyan kirî, zû zû dest ji axê xwe bernadê. 58 roa me ber xwe da. Çiqo qezîfe teyare hebîn wê tiştî jî me kir hêz û quwet ji xwe re em erdê xwe bernedin. Em li dawiyê xwest me zerekî. Me zerê biçûk zatit her tim hebî. Kîma wî jî bar dida. Ema xwest der bike wek gelê Kurd mentiqa Efrîn tevbahî di qirkirinê re derbas bike. Her wiha koçberan mafê xwe yê vegera li gund û herêmên xwe bi bîr xistin û dan zanîn ku ev maf tenê bi vekişîna dagirkeriya Tirk û çeteyên wê ji axa Efrînê pêkan e. Em heft sala me li Şehba jiyan kir, lê hêviyê me di wê jiyanê de her tim me digot em ê bi şekilkî aramî vegerin Efrînê, lê mixabin berî vê salekê dîsa bi dewleta Tirk û bi çeteyê wê bi darê zorê em ji Şehba koçberê milê Cizîrê kirin, lê em deng bangawaziyê me dewletê di navnetewî de em dixwazin ev em zû rûkê berî sibe de em vegerin Efrînê. Bi şekilkî damanatnî duwelî hebin, bi aramî em vegerin ser axa ser axa xwe, li wê derê dîsa eman hebe, damanatin hebin, lê mixabin em heta niha em dibînin ti emanat, ti damanat tune ne ev mileta vegere, lê em dixwazin hûr û berî siba em vegerin. Zêdetirî 120,000 koçberên Efrîn û Şehbayê di encama êrîşên çeteyên dewleta Tirk a dagirker de berê xwe dan herêmên Bakur û Rojhilatê Sûriyê û taxên Şêx Meqsûd û Eşrefiyê yên Helebê. Lê hêviya vegera bi ewle li ser cih û warên xwe her tim di dilê wan de zindî ye.